Îro em zêde behsa penaber û koçberan dikin, dibe ku meselen hejmara kesên diçine Îtalya li wir daxwaza mafê penaberiyê dikin, hejmara wan kêm be, bi taybetî meselen Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê dema ku diçin Ewropa kêm nebîstiye bi rastî, kêm kes dibêjin em diçin li Îtalya bi cî dibin, piraniya wan diçine ku derê? Diçine Îskandinavya. Diçine Almanya, dereca yekem de diçine Almanya, diçine Holanda, diçine Fransa, Belcîka lê Îtalya kes naçe. Îtalya çi ye? Welatekî tranzît e ji bo koçberên me yên Rojavayê Kurdistanê. Yanî diçin di ser Îtalyayê re derbasî Ewropa dibin. Çima behsa Îtalya dikim? Îtalya dibêje di vê mehê de 3600 koçber wan wergirtine. Serokwezîra wî welatî ku rastgir e yanî dibêje niha hejmara koçberan li Îtalya zêde bûye. Pirsgirêka koçberan jî ne tenê ya Îtalyayê dibêje lê ya hemû welatên Ewropa ye û divê sînorek ji hatina koçberan re bê danîn. Serokwezîra Îtalya dibêje li dijî hatina Koçberan e bêguman nas kiriye. Komîsyona Karûbarê Navxwe ya Ewropa jî komîsera wê, berpirsa wê Ylva Johansson dibêje sala borî 330,000 koçberan berê xwe dane Ewropa û ew jî dibêje êdî ew nikarin hejmara din, hejmareke zêdetir ya koçberan wergirin yanî têra wê nake dibêje divê em êdî nikarin zêde pêşwaziya koçberan bikin. Speak with her. Speak only with her. Dibe ku dîtina dîmenên koçberên jin û zarok li gel xirabbûna belema wan li nav Deryaya Spî wê çi ji xeynî dilsoziya beşekî berbiçav a xelkê Ewropayê bilivîne. Ev jî bo welatekî wek Îtalyayê ku tenê di vê mehê de zêdeyî 3600 koçberan berê xwe dane wî welatî ku divê salane bi kêmanî 30 milyon euro li wan xerc bike. Ev pere zêde ne û rewşa aborî ya Ewropayê jî bi taybetî Îtalyayê wek salên borî ne baş e. Ev jî ji xeynî çend mijarên din ên siyasî, civakî û ewlehî taybet bi koçberan ku welatên Ewropayê mijûl kirine. Her ew peyam e ku Serokwezîra Îtalyayê di civîneke çapemeniyê de li Romaya paytext daye Serokê Encûmena Ewropayê. L'altra grande materia che tratteremo è quella delle migrazioni. Mijara din a giring pirsa koçberan e ku hêjmara wan zêde dibe. Koçber ne tenê pirsgirêka Îtalyayê ne, lê pirsgirêka hemû Ewropayê ne. Eger em berevaniyê li sinûrên xwe yên derve nekin, wê hemû Ewropa bikeve nav pirsgirêkên mezin û dibe çareserkirina wê zehmettir be. Sala borî bi rêya derya, asman û bejayî zêdeyî 330,000 koçberan berê xwe dabûn Ewropayê û daxwaza mafê penaberiyê kiribûn. Hejmareke zêde ya welatên endam di bin goşarê de ne û şiyanên wan yên wergirtina koçberên zêdetir nîne. Sala borî 330,000 koçberan berê xwe dabûn Ewropayê. Beşê zêde mafê wan yê penaxwaziyê nîne û divê vegerin welatên xwe. Tişta ku niha cihê xemxwarî û girîngiya beşê zêdetir ê Ewropiyan e, koçberên Ukraynî ne ku hejmara wan zêdeyî 8 milyon penaxwaz tê texmînkirin û piraniya welatên Ewropayê amadebûna xwe bo wergirtina penaberên zêdetir ên Ukraynayê anîne ziman.